Demirtaş hûrgiliyên nû derheqê hevdîtina xwe bi Ocalan re û têkçûna lihevkirina Dolmabahçayê de eşkere dike. Hevserokê berê yê HDP'ê Selahaddîn Demirtaş ku ev heft sal in di zindana Edirnê ya Tirkiyeyê de ye, zanyariyên germ belav dike. Piştî danûstandinên aştiyê an ku yên di navbera hikûmetê û PKK'ê de, derdê Erdogan ew bû ku bibe serok. Lewra di hilbijartinên Hezîrana 2015 an de xwest ku daxuyaniyekê ji Ocalan werbigire ku pkk çekê deyne û 400 parlamenterî bi dest bixîne. Hûn dizanin çima Erdogan bi vî rengî êrîşî min dike û alîgirên xwe sor dike? Di serdaneke me bo Îmraliyê de, Ocalan li min zîvirî û got, Hûn bo niwênertiya vîna gel hatin hilbijartin. Hûn li derve ne. Ez li ser vê giravê me û hewl didim bi derfetên kêm aştiyê pêk bînim. Ez bi vê yekê re dilsoz im. Lê belê, eger min nas kir ku hikûmet hewl dide min, we û gel bixapîne û di warê pêkanîna aştiyê de ne dirûst be, Hûn berpirsyar in. Eger we nikarîbû bigihîjin min, nabe ku hûn rê bidin xapandina gel. Tirs û gomanên Ocalan derheqê nêta Erdogan û hikûmeta AKP'ê de hebûn û di vê yekê de ne şaş bû. Lihevkirina Dolma Bahçayê Piştî ku 28 ê Sibata 2015 an lihevkirina Dolma Bahçayê hat ragihandin, Erdogan sê caran li bidawîkirina proseya aştiyê mikur hat. Tevî ku bi hemû hûrgiliyên wê zanîbû. Bîstê Adarê Erdogan xwe ji vê lihevkirinê nebihîstî kir û got, Bi rastî ez tiştekî li ser vê mijarê nizanim. Di heman daxuyaniyê de nasiya xwe bi şandeya aqilmendên ku navê wan jî zanîbû, red kir û got, Ma dê çi were guhertin? Eger grûpek biçe wê derê an ku Îmraliyê. Derdê Erdogan ne bêçekkirin bû, lê dixwest berî hilbijartinan wê yekê ragihîne. Wexta Erdogan di daxwaza bo Ocalan de bi bin ket, dest bi gotina doza kurdî tune ye kir û lihevkirina Dolmabahçayê red kir. Me 12 caran hewl da Erdogan bibînin. Piştî civîna dawiye ya pêncê Nîsanê Erdogan hemû danûstandin li gel Ocalan rawestandin û me 12 caran xwest wî bibînin. Lê Erdogan biryara xwe dabû. Tenê ji bo bibe serok karê bi salan û hêviyên aştiyê xistin metirsiyê. Hingî min got eger mesela wiha be em nahêlin tu bibî serok. Bi vî rihî me rêjeyeke mezin ji parlamentoyê ji destê AKP'ê derxist û hejmara parlamenterên wî daket 300î. Dengê xwe bo guhertinê bi kar bîne. Netirsin, helbet em ê aştî û aramiyê bi dest bixin. Kesê ku nedihişt ev yek pêk were Erdogan e. Biçin ser sindoqên çardê Gulanê û dersa demokrasiyê bidin Erdogan. Çimkî wî ji bo kursî û qesra xwe welat kir topek ji agir. Dengê xwe bo guhertinê bi kar bînin. Ez dikarim ji bo gelê xwe 100 salî di zindanê de bimînim.